Pirsê dikevin bala mirov de yanî çima lo çem ne rast in yanî wilo xaromaro çima lo xaromaro yê. Pirsanê wilo tiştekî ketî bala we de. Min yeqîn dikin ku gomişkeke piçûçik dikare riya çemekî wek Dicle, wek Furat dikare riya wê gişî biguhere. Yanî mişk dikare rûbarekî yan çemekî xwar bike. Ez Ehmed di bernama bi kurdî ev pirs û pirsê din mê bersiva we bidin vê bernamê de. Kerem bikin. Demek ku her du aliyê wê çiya û kevir wana ku hebin, ewana tiştek nabe ji wana. Ewana nikar tu wê riya wa biguhere. Ti carî riya wa nayê guhertin. Xwaramaro nabin yani xelas ew rî ew rî dimîne. Lê kevir dikeve, tiştekî din nakeve, axê nakeve pişawî, pişawê te ax tune. Lê çemê ku li cihê ku li vala û pişawê tiştek tune yan navbera wa tiştek tune ye. Yan kêlekê wan ne çiya û ne kevir û ne tiştek guş bes ax û ew tê guhertin. Sedemê hene û yek sedemê wê mişk û mişk kêfa wî ji xaniyê ber çemar tê ji ber ku tu mudayim germ e û wilo bi şilî tu mudayim jê re xweş e ev tişt kêfa wî jê re tê mişk. Û carekî din dihêle ava çem derbasî qulkan mişk bibe û wexta derbasî qulkan mişk dibe av xurtir dibe derbasî wir dibe ev tişt dibe sedema Ku aliyê din kêm bibe, nema xurt av li wir derbas bibe. Giş dir aliyê mişk de û her heb qula mişk fire dike û derbas dibe aliyê mişk. Çi dibe li aliyê din? Aliyê din nema dikare ew ew hêza wê avê namîne ku xwe re gemarê rajê bimeşîne ku rêya xwe tim dayîn vekirî bihêle. Dihêle ku gemar bibîne wir li ser hev bikeve û ku li wir erdek çêbibe. Halas bû erda erd. Li vir li xwar bû, li wir erd ma, erda erd ma. Ca wexta li vir xwar dibe, li wir dikeve, diril alê din dixîne. Wexta ku li vir dikeve, diril alê dixîne, li vir xurt lê dikeve, vir wilo xwar dike, li vir xurt dikeve lê dikeve, li wir jî xwar dibe. Wilo wilo li vir dikeve xwar dibe, ca yeka din çê dike, di do, sê, wilo. Û çiqasî cem fire be, ewqasî navbera xwarbûnê xwarbûnê bêtir dirêj dibe. Yani wexta ku çem çûçik be, wê gelkî xwarin were be. Bes wexta çem fire be, Xwarbûna heta ku xwarbûn bibe jêr hinek dem divê. Wexta ku çem pişawî tiştek tune bi kevirek yan tiştek tune bi yan ti çiya miya pişawî tune be wext çem gel wexta gelkî xwar dibe çirê ku her du her du xwarbûn digihên hev du xwar ew xwarbûnana hingî digihên hev xelas dej dej ew çikahanê diqerin çem dej wê diqere û rê rê yek din ji xwe çê dike. Û li wir di wek golekê çêdibe. Û dema ku vîdeo min amade dikir, min wênak dît li ser Merîxê yan Behremê yan Mars, Mars bi îngilîzî mirov jê dibêje, şûna avê di wir de hebû. Şûna xwarbûna çemna tiştina li wir hebû. Gelo wê paşerojê de wê av li Mars yan Merîxê wê derkeve? Ev pirs ji we re. Ev bû min giyan dawiya xeleka xwe, xelekek belkî sivik bû ser we û hindik bû. Ev îro ev vîdeo min dixwest wilo ser we wilo Hindik û rindik wek dibêjin ya nizanim rindik bû hindik bû rindik bû nizanim ev cem wê ye.